Êdî rêkeftin hate pesendkirin, çaverê wê yekê tête kirin mûçe û şayisteyên darayiyê 5 û 6 û teva heyvên dahatî jî demê xwe de bêne hinartin. Lê çi piştrastiyek heye em vê mijarê digel Doktor Amanç Mehmûd Herkî endamê Lijneya Wizê li Perlemanê Iraqê ku dê li Hewlêrê payekî rasta xwe digel me de be em ê bihesibîn. Doktor gelek spas ku digel me de ne şaxiftina Serokwezîran û peyama wî ez dest pê kima kêmaje pê dikit. Hemî nermiyek nîşan da ku ew gotûbêjin gehiştine rêkeftinê ew rêkeftin bête pesendkirin. Lê ya giring cêbicêkirina vê pesendkirinê ye. Nûke jî çavê xelkî li wê yekê ye mûçe bête hinartin bo heyvê dahatî jî. Çi dî bête kirin ji bo ku ev pirsgirêke dubare nebit? Pêşekî silav heqîqet em behsî kobna Ewropayê Encûmena Wezîrana Hikûmeta Fîdralî bikeyn. Ew pêşniyar û pesendkirina duhuya Encûmenî Wezîrana Herêma Kurdistanê bi tewawî rûnişnaya nayasaya Ewroke basê serekiyê kobnewê bî. Tefasîl kamlî yê hatine erzkirin û yê hatine guftugokirin û dengê li seday û eger bêt û aliyeteke hoto bête pesendkirin û ku dihête pesendkirin ku hoto bi rêya biçitin bi zûtirîn kat ez ê di wê baweriyê de çi îşkaliyê dî me bo mesela mûçeyê nahêne pêş li mangê dahatû de. Yani baweriya temamen û ke teyvên dahatî de ev pirse nayête têkel kirin pirsên siyasî û bête siyasî kirin yan jî dîsa vê çaverê bikîn heyvên dahatî de dîsa jî vî şêweyî Bexda mameleyê bikin. Ewa em diho em dihol axir celsa me ya perlemanê bî. Heqiqet wextê em hatînewe em şîkekê dabîn ku heta hedekî ewroke daniştin jî neyête kirin bes rageyandina daniştinê û hatinekirina daniştinê û pesendkirina û biryarane delalet li hindê didetin ku lêre û paş ew îtifaqa hatiye kirin tawî bête cêbecêkirin û çi newekî meşakil careke dî bo mesela mûçê di fermanberê Herêmê Kurdistanê nehête çêkirin. Ew teqrîra nîhaî jî ya kobînewê ke nêzîka 6 bo 7 birga pêk têtin, tefasîl xir tiştê tê de ku dêşto hête dêşto hête rêkareke dêşto hê negirneber û dêşto rê we çîtin. Wê jî da yanî tewzîheka tê de hey ku çi tirs hindê nîne lêre û paş ew mişkîle dubare bibnewe. Rojane 230,000 bermîlên neftê gel bo heyvên 5 û 6 240 milyar dînar vê tişdahatên navxwe bo Bexdayê bêne hinartin. Hemî heyvekê êdî ev e dê te dubare kirin ji aliyê Herêma Kurdistanê ve. Li ser lihevtêgehiştinê rêkeftineke konkrîtî hatiye kirin dema ku herêm vê yekê dikit beramber da Bexdaya pabend bit. Bi gwêrey ew feqerê hatiye xarê bo me pêş ku du saetekê teqrîben gehiştine me bi tefasîl ku deng se çi daye, delalet hindê detin ku îtîfaqeke wekî dibêjin konkrîtiya hatiye kirin. Eger bêtin û ez hinde tefasîlê tu îtîfaqê bidem bo wextê halî 230,000 bermîl bêne teslîm kirin, di esas da 280,000 bermîl têne wesif kirin, 50,000 bo dahatê navxwe bêne terxan kirin. Li 50,000ane heqê guwastinewê û heqê weberhênanê hikûmeta herêmê bigirte esto. Yêdî jî dahateke biçite xezana îttîhadî û bo manga ayarê jî ku bi zûtirîn kat ku bi zûtirîn kat wekû merhelayekê mûçê manga ayarê li bîdayeta heftiya bêt bêtin 120 milyar bêne teslîmkirin wekû dahatê xêr newtî yê hikûmeta herêmê. Sewa esas da lijnek bihête pêkirin, pêkînan, ew lijneye xîlalî du heftiya da bigehîte netîcekî kamil ku çito aliyeteke bi tewzîhî bê ku arayîş lêre û paş birê we biçin û mesela pêdana mûça jî dê berdewam bîtin û feqerekê jî daya hati ku xîlalî sê manga da tawtînkirina heseb qerara Mehkema Îttîhadî tawtînkirina mûça bête kirin se esasê hejmarî min ku nihayeta sê manga da êdî lêre paş çi îşkaliya nebin bo mesela mûça û çi carekî dî basê mûçê nehête gorê û herêm jî pabend bî teslîmkirina 230,000 bermîl û mangane 120,000 milyar 120 milyarê tê dahatên xêr newtî. Tu aletê da bo me dî hat bîtin ku çi newekî wê îtîfaqê çi asteng dibe danîne ku careke dî mişkîle bête kirin û lêre paş. Mişkîla mûçey bi tewayî kotayî pê bêtin çunke hikûmeta fîdralî hince hincet hebîn ew jî hikûmeta herêmê û encûmenî wezîrana herêmê diho ew hincet çi nehêlan û ewê di wan dawa kirin xir dawakariyê di wan înane cî. Baş e girêdayî taybetî jî ev rewşa nûke ji Herêma Kurdistanê çend roj in kêlgeh û zeviyên neftê têne burdumankirin karîgerî li ser berhemanîna neftê dirust kiriye. Heta çi rade ev qonax û ev rêkeftina nûke ku hatiye pesendkirin dê bite palderek Bexda rêgiriyê li van hêrişan bikit û encamderê van hêrişa jî bêne dîtin bêne dadgehkirin. Encamderên wê hêrişane layê me re diyar in kî ne û layê hikûmeta fîdralî jî diyar in û li dawakariyêt me heta axîr dawakarî û beyana me diho ya wekû endam perlemanêt fraksiyonêt kurdî dawakirin celseke nayasayî bi nefsî wextî jî zexitkirin hikûmeta fîdralî ku ewêt ew şole kiriyan ewêt û şola nedikem zûtirîn kat bêne diyarkirin û bide dadigakirin û hikûmeta fîdralî jî ya li ser wê reyê ku bi zûtirîn kat lijneyê pêkînay ku lêkolînewê li mewzûa nebikin û ku careke dî dubare nebibnewe. Teb'en eger bêt û ew meseleye berdewam bin xaseten ew cimê têne kirin sek hêlgêt newtî di tesîrê li dahata newta herêmê jî ketin. Bes bawer nakem hikûmeta îtîhadî jî ne wihnê qebîl biketin û ne tehemulê wê zererê biketin. Yek li birgêt ku îtîfaqî ji dahate, lijnek jî dihête pêkkirin bo hesabkirina ew înfaqêt nehinarina nifta herêmê li du salê çoyî jî bête kirin ku ew jî yedî har bîtin û hikûmeta federalî jî ronbîniyek bo hev bîtin lêra paşeke nifta herêmê nehête hinardekirin zerer dê muwazena îtîhadî jî ketin. Baş e eger neft nehate hinartin. Yan jî em bêjin dîsa jî ji wan zerar û ziyanên ku ber kêlgeh û zeviyan ketîn û kompaniya beşeke ji wan gotîne me karê xwe tê de rawestandiye li wan kêlgehên neftê neşên neftê tê de berhem bînin. Dê ev e bite hincetek bo Bexdayê bêjit madem neft bi wê ewa pêtivî neyête hinartin em jî dîsa şayesteyên darayî û mûçeyî nehinêrîn. Nexêr, mişkîla wan ya esasî ew qanûna muwazinê me deng seda ku li salihê me nebî, mişkîla wan ew bî tetbîqkirina ew feqerane ye, bi haletê û pê îtîfaqê ew feqere yê têne tetbîqkirin, 230,000 bermîl dihazir in, her her new'ekî dihêne teslîmkirin bo SOMO, îca SOMO çito teamulê pê diketin dê bi rêwe bitin û bi nefsî wextişî Teslîmkirina îradatê di xêr neftiyê tem mangane 120 milyar deemeke bo hêndê ku hikûmeta herême pabend e bi îtîfaqiya xwe û li haletê de hikûmeta federalî jî çi asteng nabin bo eway ku careke dî arayîşê li mişkîla mûçê di fermanberê Herêmê Kurdistanê çêbiketin. Xwe berîngê jî hikûmeta Herêma Kurdistanê pabendbûna xwe bi her yasa û bi rêka destûrî nîşan dabî bo radestkirina dahatên neftî û her wasa hinartina neftê jî bi taybetî jî lê Bexdayê dîsa ew pirsgirêke çêdikirin. Ya nûke hey nermî nîşandine weke serokwezîran îmaje pê kirî. Ev nermî nîşandine ji aliyê Bexdayê ve çawa tête xwendin? Yanê bi rastî jî şikestin yan jî vekirina hemî dergehên danûstandinê ye ku hemî gava jî Herêma Kurdistanê li ser vê rêkê çûye. Tu zana wez'ê nûkê siyasî Iraq jî tê de wez'ekî nalebar niye û întîxabata li pêş û hetmen Bexda jî newêtin mişkîlêl geh hikûmeta herêmê çê biketin çunku întîxabatê nizîk binewe û nefsî wextê jî dengoyeke zor li şari'ê Iraqî hebî zidd û hikûmetê ku mûçêt fermanberêt hikûmeta herêmê nehinartê ke ew jî zextek bî li ser wan. Li haletê de ewan jî newêtin ew arayîşe meztir bibin û mişkîle çê bibin çunke dê ez zerermendar bîtin bo hemû layekî ne bes bo kurda. Fetwa haletê de ez ê tu wê bariyê de ez ew geşbîne min a hey ku lêre û paş ew çita rûnade te û mûçêt fermanbera hikûmeta herêmê berdewamî di rêka hejmarî min û tewtînê de dihêne tewzî'kirin. Baş e, li ser babetê radestkirina yan jî hinartina neftê 230,000 bermîlên rojane peywendiyeka bi nirxê neftê û bazarê wê giranbîn û erzanbîna wê dê hebit ev rêjeya bête guherîn yan jî ya sabit e ev e yanê girêdayî biha û nirxê wê nîne. Heseb îtîfaq haliyen heta sa ew qanûna muwazinê ya 2023, 24 û 25 heta nîhayeta 25 ye. Li haletê da bête ziyad kirin, kemiye ziyad bît kêm bîtin dê li ser wê îtîfaqê çîtin. Ew îtîfaqa ku axîr car jî me tedîla feqera muwazinê kiri ku li 6 dolara bibite 16 dolar, ew 16 dolara jî li beyanê da ya hatî ya ewroke dengzedayî ku hikûmeta fîdralî, wezareta malî ya hikûmeta fîdralî ye mulzim e ku pareyî teslîm û hikûmeta herêmê biketin û bidene û şerîkiyêt ku neftê webertînin li herêmê. Ev lêk têgihiştine û pesendkirina wê ji aliyê Civata Wezîran ya Iraqê ve piştî helwêstê Partî û Yekêtiyê û yekhelwêstiya wan a li Bexdayê hat. Heta çi rade bi taybetî jî ev yekhelwêstî û yekdengiya wan a dê ya berdewam bit. Hîn weke partî bi taybetî jî peywendiya we nûke gel yekêtiya çawa ye ji bo çareserkirina pirsên hosa bi giştî ku dubare nebin. Hîn dê çi bikin civînên weke yên rojên derbasbûyî wisa berdewam bikin? Gorey ewa ku re'î ama herêmê jî dîte, yekdengiya Kurda li Bexda dîsa dengê xwe dawe û ez dê şêm diyar bikem li heme kutle û hizbêt Kurdî bo mesela mûçeyê û wi du hewtiyê çoyî û fetra çoyî jî bi yek deng bîne ma eda ma eda kutla newey nwê yan hizba newey nwê ku bi hemi new'ekî dijatiya hinartina miaşa û dijatniya her şoleke baş a hikûmeta herêmê ya kirê û ya berdewam e jî li kirinê. Fe yekdengiya Kurda li Bexdayê muhîm e. Ew yekdengiye jî bîye zextek bo wan ku bi zûtirîn kat wê qerarê jî biden û aramiyê pêxne beyna wez'ê siyasiyê xwe û herêmê de û ber ew li elaqa beyna kutlêt kurdî jî de dêye berdewam bîtin û bo yekdengî û bo yekrêziyê ta ku careke dî ew mişkîle bo mûçêt fermanberêt Herêma Kurdistanê çênebîtin. Baş e li dîf ewa tu dibêjî ku layenek tunê ku newey nûê ye li dijî her rêkeftineke hosat rawestit. Hîn dê çi bikin? Gel yekîtiyê bo kontrolkirina rewşê yan jî razîkirina wê jî ew jî gel yekdengiyê, yekhelwêstiyê bi pirsên wisa bêne çareserkirin. Renge ew jî rexo bêjin ne em yê hewldîn pirs bêne çareserkirin. Berêz Doktor Amanç, diyar e peywendî peywendî hatiye birîn. Gelek gelek spas Doktor Amanç Mehmûd Herkî, endamê Lijneya Wizeyê li Perlemanê Iraqê ku li Hewlêrê hîn şêweyekî rasta xwe digel me dabûn. Spas bo Doktor.